بریارە پسپۆرە تایبەت بە مافێ مرۆڤان دنێتەوە نێگرتیدا سەردانا شەما پەیتەختە سووریە بکە بە ئارمانجا کۆمکردنا زانیاری و ئاگاهیان دەربارەی کارێ گشتیە مافێ مرۆڤانی سووریە. ئەنجومەنە مافێ مرۆڤان ڕاگەهاند کە بریارە ئیرۆ یەکشەمێ پسپۆرە تایبەت بە مافێ مرۆڤان دنێتەوە نێگرتیدا ئالینە دوهان سەردانا سووریە بکەوتە دەهێ مەها بێ درێژ بکە. درباری سەردانا خۆ بۆ سووریە دوهان گوت ئارمانجاوێ ji vê سەردانی ئەوە ئەنجامدانا ژمارەیەک هەفدیتن لەگەل هەژمارێکە ئالî bi şێوەیەکی سەربەخۆ دەرباری مافێ مرۆڤانە. ئەو jî بە ئارمانجا کۆمکردنا ئاگاهی و زانیاریên ڕاستەڕاست دەرباری باندۆرە تەدابیرên نەچارî yê takekesî li ser karên giştî yê derbarê mafê mirovan bike. پێشچەند ڕۆژان دێدەمال دارخستنا جوینەکە ئەنجومەنە مافێ مرۆڤان لە جنێفێ ئەنجومەنە مافێ مرۆڤان دێنێتەوە نێگرتیدا داخوازە ئاواکردنا میکانیزمێک سەربەخۆ تایبەت bi دۆسەیا girtî û hindabûyan li Sûriyê li gorî Komîteya Vekolîna Navdewletiya derbarî Sûriyê kir. Divê derbarê de Paulo Coelho serokê Komîteya Vekolînê ragihand ku mezintirîn êş û azarên şerê Sûriyê caranivîsa nediyar ji dehên hezaran ji windabûyî û binçavkiriyan û derdeseriya malbatên wan li xwe digire. Kêfxweşiya xwe li ser biryara Antonio Guterres zemîndarê giştiyê netewê nêgirtî derbarî avakirina desteyeke navdewletî serbixwe taybet bi windabûyên li Sûriyê nîşan da. Tekezî li ser avakirina vê doseyê di zûtirîn wexde kir balkişand ser wê çendê jî gotevî xirabûna rewşê di nava kampan de lê pêwîst e ew derbeder di nava kampan de bimînin û venegerên navçeyên dibin kontrola rejîmê de ji ber ku wê metirsî li ser jiyana wan hebe. Gojalê xwe ve jî Wezareta Derveya Amerîka di twîtekê de li ser tora civakiya Twitter pêşwazî li biryara Guterres kir tekezî li ser xirabûna rewşa li Sûriyê bi giştî kir û piştevaniya xwe ji malbatên binçavkirî û windabûyan re nîşan dabû. Nivîzgeha Komîsyona Bilindiya Karûbarê Mafê Mirovan jî behsa vê doseyê kiribû daxwaza diyarkirina çarenivîsa binçavkiriyan li Sûriyê kiribû ew jî li gorî yasaya miroviya navdewletî, yasaya mafê mirovan ya navdewletî û peywendiya vî mafî bi binpêkirinan û malbatên windabûyan ji ber ku ji mafê wan e çarenivîsa zarok û kesûkarên wan werne zanîn ew jî biriya avakirina vê desteya nû re.